تماشاوانên hêja hûn bi xêr hatin programa Têrê Sîmir. Îşev em ê li ser mijara ziman û psîkolojî derûnî zimanê Kurdî wilo tê gotin. Li ser vê mijarê bi psîkolog Leyla Nisêbînî re biaxivin. Mijarê me wê gelekî li ser pirsa ziman û pêve girêdayî mesela psîkolojî çawa pêş dikeve, çilo dibe, çi tedel însana dibin wextê ku zimanê merov qedexe bê ya jî zimanê merov ne zimanê fermî bê, ne zimanê perwerdê bê û çilo însanê ku nexweş dikevin mesela em ê bêjin pirsgirêkê wa hene, derdê wa hene, wexta ku zimanê wa ne zimanê fermî bê ê rêzê bê çi tedeyê dibînin. Ser vê mijarê em ê bi Leyla xanim re biaxivin. Belê Leyla êvara te bi xêr. Xêr û serçava, merheba ji we re. Merheba, tu çawa yê, tu baş î? Ez baş im, gelek spas, hûn çawa ne? Wallah ez spasî te dikim, em baş in. Tu xuyayê tu hepkî dûrî welat ketîne wilo? Belê, ev zêdeyî salekî ez li Londonê dijîm, li Ingilistanê. Belê. Tu çima xêr bû, tu çima çûyê de? Ji bo demkî ez hatim, niyetam perwerde bû, master bû û her wiha tecrübeyeke li deverkê dî, tecrübeyeke cuda bû. Ez niha amadekariya masterê dikim ser derûnnasiya klînîk. Belê. Serkeftin ji bo te Gelek spas. Yani wek ku paşnavê te jî xuya dike, tu ji Nisêbînê yê Leyla xanim. Belê. û em ê di îşev behsa hinek mijara bikin, mijara ku tu sporê wî kariyê, tu psîkolog î, tu li ez berî ku em dest pê bikin tu li Amedê jî xebitî bû li Sûrê ne wilo? Li Sûra Amedê xebitî bû. Te çi kar dikir li wê dekî? Ez li wir wek derûnnas li Wezareta Tenduristiyê dixebitîm. Qederê 3 sala li Amedê mam. Hem nexweş didîtin, hem jî ji bo derûniya civakê bêtir bi başî kevê me perwerde didan. û her wiha gelek xebatê min ê dilxwazî bi em bêjin hem înisiyatîfa derûnnasê Mezopotamyayê hem jî xebatê me psikolojî Kurdî jî li Amedê çêbûn. û ez bawerim tu wek kovarek jî hevalê te ê ku hûn we psîkolojî xwendibû, wek kovarek jî berî niha çend sala te û çend hevalê xwe bi hev re ew kovarê te em ê ser wê jî biaxivin. Tenê wilo ez gav dixwazim tiştê ku tu pê daketiyê temaşevarê me nas bikin. Berî 4 sala bû ne wilo kovara psîkolojî we derxist? Belê 2016 dest pê kir. Bi mijareke wê çaxê bêtir em bêjin rojev bû şer, travma û zarok. Bi mijarê dest pê kir û her 4 mehê carkê tê weşandin. û ji vê çaxê heya niha em bêjin hejmara daha hat weşandin û piştre ji ber vê krîza em bêjin nexweşiya a şewbê koronayê me hejmareke taybet jî weşand. Em wek kovarê ya ekîba kovarê 3 derûnnas û 2 zimanzanin. û heke ez hinkî dî behsê bikim em mesela tenê kerem bik. Me dest pê kirin. Bi kurmancî û zazakî soranî jî tê weşandin, ne tenê bi kurmancî. û her wiha heya niha me ji gelek pisporên navdar me nivîs girtin, piştgirî kirtin, ê wek di derûnnasiyê de navê wa gelek tên zanîn. Wek Philip Zimbardo, wek Doğan Şahin, Bamik Volkan, em bêjin Profesör Jan İlhan Kızılhan. Em ji wana piştgirî girt û her 4 mehê carkê bi mijareke sereke kovar tê weşandin û em niha hê jî didomînin. Ez bawerim a wê dawî jî hejmara wê dawî jî ser koronayê bû ne wilo nexweşiya wê bû. Li başî wexta ku merov nexweşî wilo goterî dinyayê de hemî bûyî dibêjin ya pandemî û nizanim dinyayê hemî bela bûyî gelek mirin tê we ew hest we çilo yani ez kutam ne zehmete ku merov tiştê wilo bi zimanê psîkolojî binivîsîne. Ya jî çi tesîra psîkolojî ya jî vê nexweşiyê li ser psîkolojiya însan dibe gelek. Belê ev hejmara me ji êdî cuda bû arast me taybetî me online weşan ji bo ku bigihîjî herkesî. Ji bo ku ji aliyê fîzîkî jî tedî pêdekirina pirtûka jî zehmet bû.
çawa bû yani jaliyê nivîsandina derûnnasiyê hêberî wêne me deh hejmar weşandibû ji xwe piçikî em bêjin me ew tecrübe bi mer çêbûye êdî û em bêjin ferhengek me jî ferhengokek me a derûnnasiyê jî avebûye her hejmarekî de em dawiya rûpelan ferhengoka wê hejmarê em diweşînin û heya niha em bêjin bi hejmarek gelek baş termê me derûnnasiyê êdî çêbûne loma em ji wana sûd werdigirin her carê gava em behsa tiştên hêstayî û derûnî dikin û korona jî wilo bû yani me ji wan tecrübe belê ew gotinê godane hevdû di dawiya kovarê de sibetûs be hûn bikin wek ferhengek bikin ferhenga psikolojî bi zimanê Kurdî wê çi qasî gelekî baş bê newlo yani niyetek me jî wilo heye wê gelek xweş çê bibe yani çi mane bê wek ferhenga psikolojiyê çê bibe wê gelekî bi fêde bê baş wextê ku hûn dest davên mijara te got te kerem kir te got te got mesela heta niha deh hejmar derketin ew ji wana jî hemil ser yani em bêjin li ser koçberiyê ya tiştê ezanim li ser em bêjin travmaya li ser mesela em bêjin gelek pirsê wilo got psikolojî vekirê dayîn wexta ku hûn wana tînin ziman nivîskarê we ê got gotara dinivîsînin yani çilo em bêjin tu zanî psikolojî gelek dereng hatiye welatê me wek ilm ez dibêjim wek zanist wa zehmetiya hûn çilo serrast dikin hûn çawa alîkariya hevdû dikin yani em hem jaliyê zimanî em ji du hevalê xwe ziman zan em piştgirî distînin û em sê derûnnasin we got yani jaliyê ziman û jaliyê derûnî divê her termekî û ciyê xwe derûnê sentezeke baş çê bibe nivîskarê me dişînin nivîsê xwe dişînin û wek em koma edîtoriyê em li wana dinerin dure ser rastkirinê wan tên çêkirin û berî bê weşandin her yek ji me miheqeq dibîne bê çawa çê dibe û heya derfet hebe em digihîjin nivîskara jî berî ku bê weşandin dîse bibînin nivîsê xwe yani heya niha em bêjin duzanek wilo rûniştiye neqebamet lê em bêjin ew termê ku heya niha çêbûne jî berhema kedek gelkî mezin e ji ber ku bi awayekî zanistî tên çêkirin pêşî em bêjin ferhengek me a soranî heye em bêtir ji wêna sûd werdigirin ez dixwazim behsa wê jî bikim a Tahir Abdulsittar Şerîf ew a soranî û temamî ser derûnnasiyê ye em li wê dinerin pêşî gavan dixwazin termekî bafirînin ya çêkin ya dîse di gotarekî de bikar bînin gava dûr de hebe em kartînin gava tune bê mesela em zaraveyê Kurdî dinerin em bê soranî zazakî kurmancî li hemiya dinerin gava qet tune bê em bêtir berê xwe didin zimanê îngilîzî zimanê Ewropayî bêka çi ji bo wê têgihê çi tê gotin û piştre bi awayekî zanistî êdî term derdikeve holê başî mesela niha em ser kovarê dipeyivin kovara we navê psîkolojiya Kurdî ye navê wê û psikolojî ve İngilîzî nivîsandiye dora jora wê jî hûn dibêjin derûnnasî yani çima her du hûn bikartînin ji bo çima hewcedarî we pêdî yani hem psikolojî û hem derûnnasî yani em bêtir derûnnasiyê bikartînin lê cara ewil ji ber ku bêtir em bêjin balê jî bikişîne û tedî gava mirov psikolojî dibîne derhal fêm dike be ser derûnnasiyê ser psikolojiyê ye yani ji bo ku wê balê bikişîne û ji xwe mesela xwe a Kurdî dîse psikolojî Kurdî yani hinkî evrensel hinkî em bêjin a Kurdî di nava xwe de dihewîne lê piştre yani em bêjin naverekê de em bêtir derûnnas bikartînin derûnnasî bikartînin ki ew jî soranî ye yani bêtir û wek sentezekî hûn dixwazin yani hem ê termê İngilîzî û wana jî hebin lê Kurdiya wa jî heger mümkün bê heger çê bibe heger ne gelkî beloq bê ya jî em bêjin terî wilo gelkî mirov pê wek carna got tirkin gotina çêtkin mirov pê dike nêzanî gerek yani ji bo ne wilo bê hûn dixwazin hem gerdûnî bê yani evrensel wek gotir bêjî û hem jî Kurdî bê hûn bikin yek bikin sentez ne wisa belê ji xwe di ferhenga me de ne tenê em bêjin wateyê wa Tirkî ê İngilîzî jî karin pêde bikin em bêjin mesela têgişk işte di Tirkî de algı û di İngilîziya wê jî
işte perception em bêjin hem Tirkiye ve hem İngilizce ve ferhenga de heye loma em dixwazin yani bêtir bêfêm kirin di zimanê dî de jî di vê xebata we de em serketinê ji wir dixwazin û ca em bên hinekî meselê me piçekî em bêjin psikolojî İngilîziya we em bêjin herê ya jî derûnnasî yanî li gora te lê xanim civaka Kurdî bi kîja pirsên psikolojî re ya derûnnasiyê re bi çi re birûbirû dibe kîja asteng derdkevin pêşiya wî na tu dizanî mesela her civat li gora xwe problemê psikolojî derdixe pêş ê me mesela wek keçek Kurd wek jinek Kurd tu çawa li pirsê Kurda ji alî psikolojî de temaşe dikî çawa tu dinirxînî çawa lê dinerî tu çi dibîne di civata Kurda de dikarî vê meselê hinkî ji me re şîrove bikî يعني اما işte بين سر مثلا زمان او مسألة ك يعني ناو هري مزن ديه لي وكيدي دخوازن بحثا د في جاري د بحثا خباتي بروفيسور جاني هان قزل هم بكم او بخا كردكه و ام بيجن سر تراوماين كردان جالكي خبتيه و هما هر حجماري كوفارا مدجي نويسك بي جي ديجري سر درونيا كردان او بحثا تراوماين كوج نفشكي درباسي نفشكي دي دبن دكي يعني جبكو ام وكردا تم ام بيجم كومكجي دقومن ديرو كده قالك زخت الزورداري شيبونه و نممكنكو باندوري واي دروني سر حركه سكيمه تشينبي و ام بيجن ارجمانا ويجي بيتر سر بنايه دبيجي كسيكو تعديد بينن ترامايكي دجين نتنه او بخو ايگو مثلا زاروکه و نویه و بخوجی پشتره قط ام بیجن تندیه نبیننجی کم کجی راست راست نجینجی reaksiyon travmaya nişan dedin. Yani Türkiye vade ne ولو بله يعني وقت بيجي رحيمه لدرونيا ما بنقشي وبحر نفشك يجي ينادر باستكن افشاوا تشد مثلا حيانها خباتي جواتك وقالكي كم كجي ديتنا ام بيجن اي فلسطيني اي جهو و ام بيجن اي افرو امريكاني سروانا هاتنا تشكرن ديتناكو زاروكيكو دي بابي وا تعدي ديتنا تراما انجلسي ايجو تدي جبوغو جبر نتواوا يا جبر اولاوا تراما ديتنا او زارو يزيديا مثلا يزيديا وكردي ما يزيديا مثلا شو تقال خوشكو شو بروفيسور جاني هانجي صار يزيديا جاكي دي شغلي يعني زاروك وا ايجو دي بابي وا تعدد بينن دابيرو بابيري وا تعدد بينن او بخونه بيننجي مثلا خوي وا قالكي دحرمن ام بيجن خمرشكا قالكي دبينن و ام بيجن اف مادين هشبر بيتر كارتينن و ميلاوان دبرسيوني زيادتر تشدبي و ام بيجن و بكشتيجي قالكي سر مرني و سر تراماي قالكي دفكرن يعني تدي كسك اصاي كسك نورمال قالكي هشي خو نادي مرني هكا ام بيجن باشروجك قالك بإيشتنبي لي فانك سانا بيتر سر تراوما سر مرينا جاكي دفكرن يعني زدخازم شو بيجم افقا تعدى زخت الزورداريا جو قالي كرد بيني محقق جات سر هر كسكي كردا باندورا خو شيدكي وكي دي دویم مجارده دویم بحثا بلكي فرانس بانونجي بكن او وقت درون بجيش و وقت بسكاناليستكي قالكي سر درونيا بندستا شغلية بله او بخواج جدركي دي اللي خو جزائري دحسبيني و سر قالي جزائري خباتا دكي دبيني كو قالي سر كسي سردست يعني مجن قالي سردست تاني ناخوازن تاني تعبر نادن معلوم الكي بندستا قالي بندست او هر وها دخوازن زمان واجي بدن مذاكرن بدن جبير كرن شاندا واجي بدن جبير كرن هشمنديك وكسايتيك پرچکری بوار بهلن و هر وها دخوازن مثلا زماني خو بوا بدن آخافتن
يعني دوینا ده işte mesela bahsa kurdajı bikin ji bo me jî hema wiloye çiqase hem bi perwerdê hem bi zordariyê dî ne ku Kurd bi her nifşekê zimanê xwe êdî winda dike ji bîr dike û tiştek dî balkêş ku ew serdistekinê dibêje piştî serdest kesê serdest gelkî tadê li bindesta dikin em bêjin hêrsek çê dibe gelê bindestre agresyonek gelek mezin çê dibe lê vêna em bêjin gelê bindest nikare vê rêya vê berê vê agresyonê ya jî hêrsê biqulpîne gelê serdest diqulpînin xwe yani tê çi manê kesê we xwe yani bi hevdû dikevin gelê bindest bêtî yani mesela ez dûr de ez dixwazim tiştekî alîkariya te bikim pêşgotina wî kitêbê Jean-Paul Sartre nivîskarê navdar ê Fransî pêşgotinek jêr nivîsan dibû û li wê dekê dibêje dibe mesela em wextê ku qala Ereba dikin ew tedî mîsala Cezayîr we gote gotiya dibe wexta em qala wa dikin em dibêjin ev Ereb çima hevdû dikujin çima li hev nakin digo ez têk hişt me dibêje Jean-Paul Sartre dibe ji ber ku ew bi dijminê xwe nikarin dijminê serdest nikarin xwe bi xwe berê xwe din hevdû û heyfa xwe û غرضا خو کینا خو و اشکو هم همه چی خو جهبدو هلتینن راسته yani ew tiştekî wiha mesela xiyala xwe bidê nav Kurda jî de gelek carî wiha bûye em dijminê xwe nikarin dijminê mezin wana nikarin em hev dikevin gelek carî yani ji neçariya xwe ji neçariya xwe em berê xwe din hevdû em hevdû deşîn belki qawata me digihême yani belki ji ber wê jî yani ev jî em bêjin nav me de ev tedî kuştinê bele sebeb û dozên bele sebeb yani em hevdû dikevin em dikin nakin wilo gelkî rêzê nîşanî hev nakin û wekê dî yani dev ji hemiya biqer em gelkî spasiya hev jî nakin em gelkî ji hev re ne kubarin jî qasî ku em wê kubariyê tedî pêş hin adî dikin em pêş xwe nakin pêş miletê xwe yani biqasî ku em muqabilî serdestê xwe efendîne û em ê bêjin nazikin û nizam çîne em muqabilî Kurdê xwe newlîne ne wisa em tim rexnekirin û tim em bêjin bêtir hevdû qels dikin nego em dilê xwe bêtir dibijînin ê serdestê xwe wilo jiyana wa û skuzanim belkî zimanê wa belkî kultura wa gelek ji me ez nabêjim Kurd gelê yani pir Kurd mesela berê xwe din wana ya dixwazin bibe wek Ereba ya dixwazin bibe wek Tirka ya ji wek Farisa naxwazî wek Kurd bimîne gelek wana ev jî mesela psikolojiyê ne wisa ji bo ku yani ji bê hêsta bindestiyê xwe piçikî azad bikin em bêjin piçikî ji wêna dûr kevin dixwazin bişbin serdestê xwe dixwazin eyn wek çanda wa tev digerin eyn wek zimanê wa eyn wek wana bi zimanê wa biaxivin û mesela gelek caran ne nav me de jî wilo wek ez Kurdî nizanim em ez eslê me ez Kurdim lê ez Kurdî gelkî xweş nizanim mesela ev tê yani ji ber ku di derhişê xwe de ji wêna şerm dike ji Kurdbûnê hinekî şerm dike hinek gelek caran jî mesela ev jî ne tesadüfeke belkî ji bo ku tedî ji wê rihê bindestiyê dûr kevin belkî wek heval ya ji wek partneran bêtir kesê din tercih dikin û ev jî nîşaneyek e yani dilê xwe dibijînê em bêjin sosyetê Tirka dixwazê wek wa bê dixwazê ku tedî teqlîta wa bike naxwazê wek Kurdekî wek civata Kurda yani ew jî dibêje yani beşek ji psikolojiya bindestiyê bindestiyê dewlo dinirxîne ne wisa yani vêna em bêjin Franspanon jî dinirxîne û ev mînakê nav me de ne jî ez texmîn dikim kare wilo bê tespît kirin û her wiha vê ser vê mijarê hevalek me Rewşen Remakî nivîsek gelkî xweş nivîsandiye di psikolojî Kurdî de neşaş bûm hejmara şeşa de bû ji bo detayên jî belkî kesê bixwazin bala wan dikşîne dikarin belkî vê nivîsê jî bixwînin ew jî wek agadarîkê ji temaşevanan re wexta em bixwazin ser vê meselê piçekî kûrtir bibin û hinekî termînolojiya got vî warî de tê bikaranîn bixwazin baştir tê bike û dikarin serî li kovara psîkolojiya Kurdî bikin belê Leyla xanim em niha wilo pê de herin ew karê gote li Amedê kir li Sûrê kesî got li wê dekê tu bi war ma te tu bi war xebitî
te çi pirsgirêkê wa mesela te dîtin got mesela tu da fikirandin ya jî ji ber çi pêk hatiye li ser va mesela tu ez bawerim çend sala tu li Amedê maw tu li wir jî tu li Sûrê taybet Sûrê tu xebitî ew tecrübê te wê dekê dikarî berqala wa bikê te çi dît derî cana li ba me dibêjin tu çû bajêr te çi xwar me nexwar te çi dît me nedît ê te jî te çi dî me nedî te çi tecrübe standin buhayê me jê tune dikarî ji kerema xwe re hinkî me agadar bikê diva mesela temaşemarê me بله kerem bik از قدر سه سالا لامد امام و دور ده گواز لور بوم خبات ما ام بیشن درون جواکی جی چه بون از خوازم بحثا هنکی و خبات کی تایبت پروژه یک بود خوازم بحثا وی بکم ام چند سازیه ای آمده ای سیویل ام گهابون هف و نیتامه اف بوم مدخست زاروکین کو شاهدی شر بونه شاهدی وی بونه ام کارن چاوا الیکاریک چاوا بکن کو هستیوا ده هندره وان نمینه و پچکی درخینن درو و ام پشکریا وان بکن ام پشکی چاوا چیکن و ما پروژه کی دا دست بکرن وان هر 6 سازی بون پروژه کات دست بکرن از خصوصی بحثاوی تکمش برکو پرچک جی سر زمان بو بله kerem bik yani xebatkarê wê projeyê nêvî ji wana Kurdî daxivîn û em bêjin nêviyê dî jî Kurdî behsa Kurdî dikim kurmancî û zazakî nêviyê dî jî Tirkî daxivîn yani van xebatkaran bi zarokara yek û yek em bêjin me xebatê em bêjin ê hunerî me çê dikirin ê derûnî me çê dikirin di wir de tiştek gelek balkêş derket holê mesele zarokên zarok gava bi xebatkarên Kurdî re di têkiliyê de bûn gava buware mesela em bêjin çalakîkî çê dikirin bi germahîkî û bi bawerîkî gelkî mezin bi geşiyekî xebatê xwe çê dikirin lê gava mesela bi xebatkarên ê got Tirkî diştagilin gava buware dixebitîn wana wek mamosteyê dibistanê didîtin yani wek wilo wek otoriteyek didîtin yani xebatkarê ê Kurdî daxivîn wek ji malê bûn berçavê wa wek xwe birayek bûn lê ê got Tirkî daxivîn ew jî Kurd bûn ê got ji ber ku Tirkî yani behsa giringiya ziman dikim nivir ji bo got Tirkî daxivîn wek mamosteyan wek otoriteyekî li wana dimêzandin yani ji ber wê na jî aslında tişteke balkêşê jî ji ber wê na jî em eqa behsa giringiya ziman dikin çima zimanê zikmakî derûnnasiyê de hevqa giring e yani ziman tiştekî ku hevqa hebûna me nirxê me re girêdayî ye ne mimkin e ku ne bi derûniya me jî ne girêdayî be ez hinkî behsa dixwazim behsa mesela terapiyê de çawa ziman xuya dike gava bi Kurdî vê çawa dibe gava bi Tirkî vê çawa dibe dixwazim behsa wan jî bikim kerem bik Leyla xanim kerem bik yani hem lîteratûrek ji bo vê na heye ne ser terapiyê Kurdî li ser zimanê vedî ê bindesta lîteratûrek heye hem jî ez belkî behsa tecrübeyê xwe jî bikim yani meqseda piştgiriyeke derûnî esas fêmkirina kesa ye fêmkirina nexweşa ye yani divê tu bawayekî wilo xweş fêm bikê û ew kes neyên bi tu rengî neyên darizandin bi gotina neyên darizandin bên fêmkirin bên piştgirîkirin tê bîra min mesele gava me perwerdeya zanîngehê me digirt bi deha teknîkên tedî fêmkirina nexweşan nîşanî me didan lê ez ser wan difikirim yani heke ziman em tune bihesibînin fêmkirina wa ew teknîk ew çi wateya wan heye çi wateya waqa teknîkan heye heke em ser zimanê wayê zikmakî nesekinin ji xwe xebat jî wilo nîşan didin dibêjin gava terapî piştgiriya derûnî bi zimanê zikmakî bê ji zimanê din du carî bêtir pêdavê heye du qat bêtir
bandora wê baş ser nexweşan çê dibe. Ev hinkî girêdayî vê yekê jî yani mesela em bêjin ji bo Kurdî em biştexilin heya wextekî kesê got mesela heyatên terapiyê di dibistanê de di gelek saziyên em bêjin dewletê de zimanê wan nayê qebûlkirin, nayê naskirin. Belkî jî mesela cara ewil ji kesên pîspor bi zimanê xwe de piştgirî dibînin. Yani ev qebûlkirina wan a sedî sed a temamî pêk tê. Ji ber wê jî em bêjin bi xwe re rehetiyeke û hêsta got tên fêmkirin bi xwe re jî çê dike. û wekî dî mesela tê gotin û xebat jî hene dibêjin ku peyvên hêstayî di zimanê duyem de gelkî nebiqewetin. Yani em gavan hêstê xwe îfade dikin, behsa wan dikin bêtir zimanê me yê dayîkê biqewetin. Di wê zimanê de em bêtir karin behsa hêstê xwe bikin. Zimanê duyem qels dimîne. Yani ew jî mesela em behsa terapiyê dikin. Gelek cara em ser hêsta disekinin. Hêst çi bê? Yani îfadekirina wê heke di zimanê zikmakî de hêsantir ve û çêtir ve çima bi Kurdî neyê çêkirin. Yani ev ciyê pirsê bû. Niha tuzanî Leyla xanim ew tiştê tu dibêjî tiştê gelekî di ciyê xwe de ew elmî ne. Çima mesela doktorekî pizîşk dibîn, doktor em bêjin. Wexta got doktor bi nexweşê xwe re bi nexweşê xwe re bi Kurdî biaxive. Mamostê dibistanê bi zaroka re bi şagirta re Kurdî biaxive. Ya jî em bêjin êgo li dewlet daîra dewletê deverekê karben ew mesela em bêjin bi kesê got hatine wê dikê ha daîra nüfusê be, beledî be, walîtî be, kûy dikê bi wextê Kurdî bipeyve tu bikê nekê ew çîk çê dibe, ew çi dibêjin ew germayî çê dibe, mirov kare bêtir rehet dîtinê xwe bêje, daxwazê xwe formüle bike. Lê wexta got zimanekî xerîb beştere, zimanekî xerîb be û ji xwe got psikolojî be. Ji xwe got yani ji ber got psikolojî bi hesta ve girêdayê. Yani gelekî bi hestê insana ve çilo bi çilo dinyayê nerin çilo dinyayê parzûnên pîvanê wa çi ne li gora wayê wextê got ne ew be xeberat heye yani wê gelekî zehmetî bêkişandin. Em nizanim niha mesela Kurdek wextê got zimanekî biyanî hestê xwe bîne ziman. Zimanekî biyanî wê çi qasî bi serketî be ne wisa? Belkî ji bo got mesela em perwerda zimanê Tirkî dibînin belkî tişna jî em bêtir bi detay karin bêjin di Tirkî de. Lê ji hêstan mehrumin. Yani mesele jî ji detayan mühimtir. Hêstê mirov bi xwe ne. Kîja zimanê de bêtir karin xwe xweşik îfade bikin. û wekî dî ev mesela tiştek dî mühim heye gava mesela Kurdek bê û terapiyê Kurdî bimeşe ew aynı wekta got ew germahî û bawerî hê ji seansa ewil dest pê dike. Yani gelek cara mesela di pêşî de hê hev nas dikin, işte heta mesela çîroka nexweş tê stendin û vir de belkî yani zimanek dî de ew bawerî û tedî ew germahî hê yani belkî seansa duyem, sêyem, çarem hêdî pêş dikeve. Lê gava Kurdî bê hê ji seansa ewil ew bawerî û germahî dest pê dike. Carna jî ev girêdayî vê yekê jî dibe carna. Mesela gava Kurdî be yani spor bi xwe jî Kurdî biaxive di wê baweriyê de ye ku kare mesela behsa birînê xwe yî belkî ê ziman jî bike, belkî behsa birînê xwe yî em bêjin ê polîtîk jî bike. Yani tedî di ortameke terapiyê de jî bê gelek cara gelek rehet hês nakin em behsa tiştê û li paşê rojeke polîtîk bikin ya jî tiştine vir de yani gava Kurdî bê ev gelek zelal ku kare behsa wan jî bike ji ber ku ji aynî milletê ne aynî netewîne û hema aynî dîrokê çandine. Yani meroj hev re dibêje em berwa darekê ne, em pîvaza mişarekê ne, em heman zimanî dipeyivin, em heman milletin. Tu bikî nekî wî çaxê ew danûstendin bêtir germ dibe, bêtir hestiyarî dibe bêtir merov hevdû fêm dike. Yani tiştekî gelekî xwezayî ye lê de were ji kesê dagirker re bêje, were kesê got tedî tenê ji darê zorê û ji qedexekirinê û tiştê wilo fêm dikin ma ew gelek ji wan va tişta fêm jî nakin gelek yani çîk jî nakin. Leyla xanim ez tişkî ji te re bêjim
خوندکارک یعنی تماشاوانک ما بناوی روزا کورد او جی پروگراما چیدکی دورده تشتکی اشتاد پرسید بیجید به کوبارا وده کوبارا وی پسیکولوژی ده درون ناسیه ده به هنگل کی بحثا تابو یاد کن تشتی گو جواتا کردی ده تابو نه yani titkari hani ki bahsa vaji jbara biki Çin'e mesela civata Kurdî de çi tabuye yani qedexeya gotu ser bipeyve ya jî ne wextê wê ye ya jî ne em ê bêjin ne ciyê xwe de ye ne nizam bero hezar hicetî tînej bû ser wan naaxive divê titkari bahsa vaji bikî ka çi ye û ser çi mesela sekirîne heta na يعني جي هجمارا أول حيانها بيتر مجهدا أم بيجن حوجدارية جواكي تشنه بيتر أم كارن بحثات شبكن لما مثلا 2016 بو أم بيجن بحثات زاروك والشر وتراما يندكر ويشاغي أم بيجن قالك بفتشونجي هبون وما حودا أموي حوجدارية ببينن وبحثاوي أم بكن وبشتري مثلا أمسر زمانجي سكنين أمسر بيجن مسألين وبرسكريكين جواكي كي جانب بيشي بالا خو بدنا وانا أرمانجك ما يقولوا هبو مثلا دو هجماري مي داوي سر زايندية وسر جنان بو de taybet zayendi yani tüçü tuhazi yani cinsiyet insana ne olsa yani de maniyat biki de cinsellik yani dve mijara sereke de gelek gotarên hêja hatin weşandin û tedê hêjî ji bo civakê êwekî ême em bi hêsanî nikarin ser zayendiyê baxivin û em nikarin behsa wê bikin nikarin behsa pirsgirêkan bikin çi qasî zêde bin jî yani mesela gava kes diçin terapiyê dixwazin bivêna gava terapiyê dixwazin piştgiriya zayendî ya jî tişteka formüleka rast dixwazin pirsgirêk gelek zêde bin jî behsa wê na gelek nayê kirin lê di wan de işte di wê hejmarê de mehel da em behsa wan bikin û yek ji wan jî mikêlîkadê pirsêdî keçanî bû hevala me Gülistan barık nivîsandibû ev tabûyeke belê yani hêjî tirsek gelek mezin heye divê mijarê de û nayaxaftin çiqa wilo nayaxaftin Leyla Hanım şo tabu ew yani mana tabu şo ew yani tiştê got neyaxaftin tiştê got ser yani ya şerme ya ez ê bêjim ne ciyê wê ye ya ez ê bêjim belkî olî be mesela gelek tiştê olî jî hene tu zanê tabu datînin yani ev yek ji mijarê zanista psikolojî helî golser hatiye nivîsandin yek jî ev mesela tu zanê Freud bixwe Sigmund Freud bi navê tabu kitaba wî heye yani kitêb gelekî qalin nivîsandiye yani em mijara gelekî berfire he baş tiştê gote gotin û gelek wekî dijî mesela te got komkujiya got serê Kurda hatiye gelek tiştê dî hene yani mesela bêjin taybet li aliyê Dêrsimê Kurdê me Dêrsimê piştî got ew komkujiya Dêrsimê pêk hat gelka nema behsa wê dikirin Dêrsimiya bixwe nedixwestin behsa wê komkujiyê bikin xwe vetşartin nedgotinin Dêrsimî ne jî yani ew travmakî wilo mezin bi serê wa hatibû gotbû tabu ji ware nema dixwestin bipeyvin yani ev tiştekî wiha ye belê Leyla em dewam bikin te gelkî behsa pirsên psikolojî kir û te gelkî zelal jî anîn ziman başî got tu aciz dibê got tu berteng dibêt bêhna te ji Kurda teng dibêt tu aciz dibêt tir bê ev çi ye ev çi mawilo dikin tu çi dikê mesela tu berê xwe dikê ku tu kitêba dixwînê tu muzîk guhdarî dikê tu ez ku zanim tu dora xwe pev diçînê tu çi dikê Ez dîsa berê xwe didim Kurda muzîka Kurdî êgoz ji wan gelkî hez dikim û coş û kêfxweşiyê didin me gelek hene yani muzîka Kurdî ji te re dibe terapî yani ez karim wilo bêjim mesela ez texmîn dikim gelek kêm tişt hene di jiyana me de wek ribab û kemençe gava digihîn hev û wê coşê wê kêfxweşiyê didê me belkî gelek tişt dewsa wê na kêm tişt dewsa wê na digirin yani de mesela de çanda me de ez xwe vedigerînim çanda xwe ez bawerim yani hem işte gotin govend û müzik
ez pêgekî kêfxweş dibim û mesele gelek kes hene got ez bi guhdarkirina wan kêfxweşim wek Mihemed Şêxo wek Eyaz Yusuf Zaxoyî wek Homer Dîzey û Heseyne Omerî divê ez bêjim û gelekî din erê û gelekî din belê erê yani tu dibêjî ew govendê me adetê me müzîka me dengbêjên me stranbêjên me ew ji te re bi hawakî dibe wek şiklekî terapî got mesela yani terapî ez mana pozitif bikartînim mana erênî ez bikartînim yani dibe wek tiştekî em bêjin melhema ruh ji me re ne wisa tu li xwe vedgere tu li derûniya xwe vedgere tu li zarotiya te têbîra te ez ji te re bêjim derdora te hevalê te tiştê ku te dîtine şahiyê ku te dîtine ew tên bîra te ji me re dibe wek çîkekê wek melhemekê ne wisa belê belê yani got mirov gava li nirxê xwe li çanda xwe vedgerê û wê wek vedgerê mala xwe yani wek aliyê derûnî em bêjin mala mirov bi xwe ye çand û nirx û zaroktî çiqa meriv wê têkiliyê em bêjin û li geş bihêlê ew qase jî wê ji xwe dûr nekeve ew qase jî wê nebe xerîbê xwe yani dibe em merov kare bêje ew kultura merov zimanê merov şahî û ev tiştê gonha wekî dîte behs kirin dibe wek mertalekî ji merov re ne wisa wek qaqilekî ku merov xwe pê tê biparêze yani mesela bêjin êrişê gojdar vebên yani êrişê gojdar vebên te bixwazin te asmîle bikin bixwazin te ji navê rakin bixwazin te biçûk bikin bixwazin te ez ê ji te re bêjim te aciz bikin bixwazin êrişî te bikin ew ji te re dibe wek mertalekî yani tu xwe pê diparêzî wexta golo bê تقولوا حيست كي تربيه اري تقولوا حيست كي ji ber ku yani êriş tam jî li wana dibin ne yani çiqa mirov li wana biparêze hem ji bo derûniya mirov bixwe hem jî aliyê civakî wateyek wê heye yani mirov te dî tê gotin dibe ciyê got mirov lê birîndar e nasnama mirov lê heye yani ew nirxê me ji xwe em bêjin çanda me nirxa me gekî êrişê dibînê û em wêna biparêzin hem ji aliyê civakî em ê karibin wêna serniga bihêlin hem ji aliyê takekesî jî mirov xwe bêtir biqewet hîst dike ez bawerim yani mirov eslê xwe winda nake eslê mirov çiqa te dî di hişê mirov de bê çiqa ji bîr neke jî ji bo derûniya wan gelekî baş e texmîn dikim باش از جبر گو تو جیوا تو بیز چوم انگلیستان تو چوی لندرای و گلک کوچبری مل در وهنه تو زانی ایت تجبو دمکی چویه از هبیت کم تو وگرجی از زانم جی yani ev koçberiya gona kurdar çe bu ahındur jî mesela mec welat gelka barkir çûn metropolê Tirka çûn İstanbolê çûn welhasıl gelek bajara yek nehewcên bêjin wê gol dervene çi mesela karê pirsgirêkê derûnî buwara çê bibin wextê got ji welatê xwe derdkevê tu terk dikê tu ji wê ew xwezaya got te gava dî behs kir derdora me kultura me pêwendiyê me sosyal wextê mirov ji wa dûr dikeve merov dikeve nav çi em bêjin kuraniyê merov nav çi de xerq dibe merov dirê çawa dibe psikolojîk çawa merov çê dibe ez dibêm qey gava mesela bi daro zorê koç bikin û bi dilê xwe herin derkî ew jî ji hev cuda ye mixabin jî gelek cara em welatê Ewropa jî û em bêjin di nav volê jî gava ji bajarkê diçin bajarkê dî bi darê zorê çê dibe yani bi mecburî êdî ew bajar tê terikandin ew welat tê terikandin helbet yani ew gava piştî tundiyekî mirov ne bi dilê xwe heta lîteratûrê jî êdî wilo derbas dibe yani bi zorê tu ciyê xwe biguherînî bi zorê ciyê te bêguhertin û ya jî tu bi dilê xwe tu ciyê xwe biguherînî piştî em bêjin gelek cara piştî tundiyek mezin piştî em bêjin yani bi travmayên gelek mezin ev koçberî li cem me diqewimê û kesê mesela em bêjin koçî van dira jî dikin ez karim bêjim yani bi wan travmayan bi wan êşan tên van dira û ne mimkin e ji wana ew bi hêsanî jî dûr kevin yani ew êşa nasnameyê ew êşa tedî ziman êşa polîtîk zû bi zû mirov ser xwe navêje
اجي نهاد سازیه که دخبتم او به جنین کوچبر از بوان لدخبتم او بیتر تعدی ج امبیجن میره خو دبینن از بوان دخبتم همان reaksiyon خویا دکن yani mesela ji xwe امبیجن روحکی برindar çê dibe êdî ciyekî got naxwaze lê bijî û ciyekî got bi zorê tu derketiye tu çûye wek tu ji mala xwe bê qewirandin. Yani heta deverekê terî êmey kem çîrokê me de digotin rêya çûn û nehatê terî gelek însanê me derketin ji welat derketin çûn metropolê Tirka wenik jê jî çûn Ewropa lê ew ji gelek însanar dibê rêya çûn û nehatê nemakarin vegerin û ca welatê wa ji war dibê gelekî tişkî îdealîzekirî mesela zêde îdealîze dikin welatê xwe ew jî merora psikolojîk xerab çêdike mesela bêjin gelek hevalê got ji Mêrdînê çûn ji Amedê çûn ji Maraşê çûn ji Kubê yani Erzurumê bê ji Rihayê bê yani ew wexta got welat terk kirine hîn ew çîk serê wa deyî lê nizanin got mesela gelek tiştê welat hatine guhertin û heta gelek tiştê nebaş jî bûne carna jê merod nav xewn û xeyala û rastiyê de dirêw tê jî ne wisa yani texmîn dikim bi wê îmaja welat got wê çaxê çûne di serê xwe de di hişê xwe de hêjî ew îmaj heye û ji bo got dûrin jî gekî nikarin bi rehetî bişopînin wek te gotî îdealîze dikim muhtemelen baş îdealîzekirin baş e bate ez dibêm alîkariya merod kê hecî gelo ez dibêm ew îdealîzekirin jî ihtiyaceke yani mirov çima îdealîze dike gelo dixwaze xwe pê bigirê gelo dixwaze em bêjin ber çavê xwe bilindtir bike mezintir bike ew ihtiyacî ji ku tê yani tabii a baş a ji aliyê derûnî jî mirov hinekî ji realîteyê jî dûr nekeve bînî ber hev yani hêstê me carna ji me tişkî dibêjin hişê me tişkî dî dibêje lê ew çiqa mesela nêzîkî hev bê ew aheng çiqa baş bê ew qa rasteqîne ne ew qa em bêjin tevgerê me jî bêtir bi tenduristî çê dibin yani mesela bêjin got ji realîtê dûr jî bikevê û tenê tu nav xeyala de bijî nebaş e û beravî jî wê jî nebaş e got tenê hema tu nav rastiyê de be û tiştê got terî hişkin û tu jin û cir nexweşin û tenê xeyalê te jî tune bin ew jî nebaş e rast e xebera te divê pêwendîk nêbîna wa de hebe lê xeyalê merû ez ê bêjim dilbijandinê merû divê piçekî realîst jî bin yani gelekî ji realîta got civata de hene rastiyê dîrokî rastiyê civakî sosyal çi tu çin avîlwakir gerek ji wa zêde dûr nekevin yana ew çavê merû piçekî şîzofren jî dibe ha bi zimanê wê psikolojî merû dûrî rastiyê jî dikeve ew jî bi xwe re dibe yani dibe nexweşiyek bi serê xwe ya bele yani ew aheng ez dibe xera dibe yani a rastiyê û a xeyalê û a hêstan xera dibe yani şexsiyeta insana û realîta got jê hatiye gerek piçekî pêwendiyê ez ê bêjim yani pêwendî ku we gote got ahengek nav de hebe çikê nav de hebe îca sebebê got me hengkî qala koçberiyê jî kir ev xwe jî tu xwe zanî ez xwe jî li Swêdê mam sala 25 sala mam gelek hevalê me hêjayî li Swêd hene li Almanya hene li İngiltere hene gelek devera hene û gelek ji wa jî xeyala wa êgo we gote kerem kir yani ji ber zorê ji ber zulmê derketine gelek ji wa jî xeyala wa vegerê heye lê gelek carî daxwaza wa û realîte li hevdû nakin Leyla xanım hema hatin dawiya programa xwe ez ji te re bêjim tişkî tu dixwaze bêje lê zêde bike ya tiştekî got mijbîra kirbe tu dixwaze bêje hebe kerem bike berê em bigirin arast ez dixwazim behsa hinkî li qurtasî behsa du zimanî jî bikim piçî hema ji bo ku ji bo me hêjî rojevek gelek mezin em yani ev şaşiye gelek mezin heye ez dibêm di civaka me de mesela dibêjin bela zarokê me bi Kurdî hîn nebin bela em Tirkî hînî wan bikin ji bo ku gava herin dibistanê ti zehmetî nekişînin belkî mesela doyê bav di wî alî de zehmetî kişan dibin naxwazin zarokê wa bikişînin gelek sedemê wê çê dibin muheqqiq ama şaşiyeke gekî mezin ez dixwazim bi nêvê xêz bikim yani du zimanî tu carî ne astengiyeke yani gelek teknîk jî hene karin
زاروکê xwe hem em bêjin em behsa welêt bikin, behsa Tirkî bikin niha, hem Tirkî hem Kurdî karin bidin hînkirin. Yani di zimanê ji bo geşedana zaroka tu carî ne astengiyeke, bereva jî wê avantajek gelkî mezin e. Mesela hatiye dîtin ku kesê bi du zimana mezin dibin, bêtir baldarin û em bêjin qabiliyeta wa a zihnî ji kesê dî bêtir zû ye, gelkî zû bertekan didin û kesê cihêne. Wekî dî mesela karin tişta goz ji zimanekî hîn bûne, ji bo zimanek dî jî bikar bînin. Em bêjin gramera wê, sazkirina ziman ji bo zimankî dî jî kar bînin. û her wiha em behsa Kurdî bikin taybet, Kurdî di familyaya tedî Hîndo-Ewropayî ye. û ji ber wêne jî gelek cara mesela tedî İngilîzî êdî şert dibe. Zarok işte hîn bibin, gava bixwazin ji aliyê profesyonelî pêşkevin ya ji akademiyê pêşkevin. Kurdî gelekî nêzîktir e zimanê Ewropayî. Doma yani hem ji bo işte geşedana zarokê wa baştir bibe, hem jî bêtir em bêjin eslê xwe jî winda nekin. Yani derûniya wa jî bela ji vê alî ve neqels bê. Ji bo wêne jî divê teqez bela Kurdî zarokê xwe bidin hînkirin. Min xwest ez behsa wêne bikim herî dawê. Saeta te xweş û ji xwe gelek lêkolîn li ser vê meselê hatine kirin. Gelek psikologê mezin, civaknasên mezin, karên mezin. Yani hemî dibêjin divê wexta got tu zimanê dayîka xwe baz zanibî, tu baş zimanê dayîka xwe fêr bibî, tu zimanê dî jî gelekî bihêsanî fêr dibî. Yani Tirkî bê, İngilîzî bê, welhasıl Almanî bê, Fransî bê. û ev mesele di pirsa di mînaka Kurda jî di gelekî baş e. Yani Kurd wexta got zimanê xwe dayîkê baz zanibin, باور بک زمانی دیجی گل کی بهسانی فر بن وقت پشکرتیا ته برای نقطه داوی به و از سپاسی بکم لیلا خانم با صحبت خوش بو از سرکتین اشترت خوازم و از دبیجم آنها وی بیسکی بخاطره ته گلک سپاس بله کرم که اجی سرکتنش با قناه و خباته بود خوازم تمام ساوی تهربی تماشاوان هجا em hatin dawiya programa xwe vê êvarê vê şevê em bêjin me Leylan Sêbînî li ser pirsgirêkên psikolojî em peyivîn. Ez hevî dikim we tiştin jê girtibin. Yani tedî mijar gelekî fireh e. Ji ber ku mijar fireh jî gelek carî em belkî te binav mesela de çûnû hatin. Lê cara pêşî ye ji ber wê yekê jî heger kemasiyê me hebin jî li xusûrê me nerin. Gihan dawiya programa xwe û xatirê we êvara we bixêr be.